Me hewce dît bi lêkolîneke jîngehî ku em hin dar û darçekên nû li gor rewşa herêmê lêkolîn bikin. Ana jî em ê bêtir ji we re di derbarê lêkolînê de agahiyan parve bikin. Hin hûrgiliyên rêbaza lêkolîn berbiçav e ku herêmên me di sedsalê dawî de rastî qirkirina jîngehî hatine. Her çiqas kar û xebatên me girîngiyê didin cûreyên xwecihî, lê pêwîstî heye ku em cûreyên nû yên dibe ku di pêşerojê de bibin bi kêr bin ji bo herêmê û baş bin em li ser lêkolîn bikin. Van sedeman hiştiye ku pêwîstiya me bi lêkolîna cûreyên dar û darçeyên nû hebe. So what the project has or my colleagues have already chosen species that come from areas with the hotter climate, with the climate that is more similar to the climate that we expect to have in Northeast Syria in the future. So hin cûreyên ku wê tecrûbeyê ser wan bikin ji mintiqakê hatine germbûna Iraqê germê bêhtir in ji Rojava. Em ê em wilo teweqa dikin yanî em dibêjin ev jî di tecrûba me de wilo. Divê ku keziyê kesk wek ev komele ku ji bo yanî ji bo ku guhertinekê bî-ede çêbike li Rojava ku derfet da min ku ez jî teva bibim. Navê min Brahîm Mislim e, doktora di Istislah Erazî Birrê li Şamê. Li vê derê Fransa min doktora li ser û ewra dibê agriculture biologique yanî ser zîraa udwî û bîa min çêkirî. Ez bi xwe niha musteşarê serokê herêmê Normandî me ji bo projeyek ku rêzgirtina bîa dikir yanî projeyê hane ku. Çi şîretê me derbarê van tiştan de heye derkevin lê girîngiya ev projeyê jî ew jî wê guherînê çêbike, guherîna avhewa, wexta ev guherîn jî çêbibe ev pirsgirêkên din jî bi xwe re him bi him çareser dike. Yanî destpêka çareserkirina pirsgirêkên jîngehî em dikarin bi nav bikin. Spas. Em li yan me gelek bi sedhezaran dar çandin lê cûreyên xwecihî bûn. Lê di di demê me yê pêş de me dît pêwîstiya me bi bi dar in ku ev wek aliyê ziman e.